Duh hêzên YPG'ê yên bi ser Partiya PYD'ê ve di kongreyekê rojnamevanî de li bajarê Amûdê biryareke leşkerî ragihand ku wên çar welatiyên bajarê Amûdê nefîkin dervey kantona Cezîrê bi hênceta ku ew alîgirê grûpên tendrew in. Li gorî malpereka nêzîkî Partiya PYD'ê, duh serkirdeyekê YPG'ê yê bi navê Rûbar Dêrik di kongreyekê rojnamevanî de ragihand ku hêzên YPG'ê û bi hemahengî bi Rêveberiya Xweserî re biryar dan ku Teysîr Hetto, Yasir Hetto û Nasir Tawus û Memdûh Tixûbî nefîkin dervey kantona Cezîrê bi hênceta ku ew di mala van kesa de çek û fîşek û ala Cebhet el-Nusra, Artêşa Azad û rejêma Sûriyê dîtibûn di dema ku ewa êrîşî mala wan kirî. Û mana van kesa cihê metirsiyê ye li ser ewlehiya bajêr, ji ber ku ew alîgirê grûpên radîkal in. Û molet da wan ku dibe îro ji kantonê derkevin. Tê zanîn ku çekdarên PYD'ê li gundê Senceq Xelîl yê bajarê Amûdê êrîşî mala endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya yê bi navê Memdûh Tixûbî kirin û daxwaz ji malbata wî kirin ku divê di heyama çar roja de ew ji Rojavayê Kurdistanê derkevê û destê xwe danîn li ser mala wî. Li gor şahidhalekî ku birayê Memdûh yê bi navê Ebdulbasit Tixûbî di dema ku ew çekdar di malê de dîtin rastî newbeteka celtayê hat û ti kesî ew ranekir nexweşxaneyê. Her wiha heman çekdarên PYD'ê êrîşî mala çalakvan Siwar Heto yê ku bi stranbêjê xwepêşandana li bajarê Amûdê tê naskirin kirin û di encam de birayê wî Teysîr û Yasir Heto girtin. Û kelûpelên di nava malê de ji hev xistibûn û daxwaz ji wan kiribûn ku di heyama çar roja de divê ew ji bajarê Amûdê derkevin û biçin Tirkiyê. Di derbarê van êrîşa de Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê di daxuyaniyekî de kiryarên metirsîdar yên partiya PYD'ê derheqê çalakvan û endamên partiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê şermezar kir û piştgiriya xwe bo kesayetiyên şoreşgerî ji Ereb û Kurdan anî ziman û ev kiryar bi afirandina fitneyekê wesif kir. Her wiha Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di lêdwanekê de bi tundî kiryarên bi vî awayî şermezar kir û da zanîn ku kiryarên PYD'ê devera Kurdî ji welatiyan vala dike û ev yek xizmeta tu kesî nake ji bilî rejîma Esed û alîgirên wî yên ku dixwazin yekrêzeya Kurda têk bidin. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.